زبورا بیستا دروژê teng da bila xwedan bidêv bersivata berbê navê Xwedayê Yeqûb bilind bike berbê ji perîzgeha xwe pîroz ji te re bişîne alîkarî ji Sîyonê ji te re bibe hêzdarî ber bu hemû goriyên bi bîr bîne goriyên şewtandinê qebûl bike berbên bi dilê xwe bidê te hemû şîretên te bi cih bîne hingê em ê serketina te bi şahî pîroz kin bi navê Xwedê alan xwe rêz kin bila xwedan hemû daxwaziyên te bi cih bîne niha ez hîn bûm xwedan jî qirala ew jê xwe re rizgariyê dîne bi hêza destê xwe yê rastê ji ezmanên pîroz wê dibersivîne hîn bi erebên xwe yên şer hîn bi hespê xwe beznê xwe didin belê em navê xwedan xwedayên xwe hildidin ew hatin xwarê û devketin lê em rabûn rêperastin ya xwedan ji padşahiyê re rizgariyê bîne gava me banî kir wî bersiva meda